Heval Ciwana dema te xweş be. Heval Ciwana em hinekî atmosfera li bendava Tişrînê, berxwedana gel, heman demê daxuyaniyek jî îro hate dayîn. Tu bikaribî hem naveroka daxuyaniyê ku bi devkî hate dayîn hem jî berxwedana xelkên kantona Cizîrê ji bînerê me re ragihîne. Belê silav ji bo te û hemî temaşevanan ji xwe coş û heyecan û moralê gel nobeta li bendava Tişrînê dikeve roja xwe ya 81emîn de ku gel li vê derê nobeta xwe dewam dike bajar bajar gund bi gund berî dan bendavê û ev bendava berxwedanê dîtin. Taybetî ji îro gelê kantona Hesekê xatir ji bendavê xwestin êdî niha nobet dewrî xelkên bajarê Dêrik, Girgêlegê, 40 Axa Rimêlan û Tilkoçerê kirin gel li vê derê nobeta xwe dewam dike. Her çendî ku balafirên keşfê yên dagirkeriya Tirkiyê ji ezîmanên em bêjin bendava Tişrînê da nakevin jî lê belê gel nobeta xwe ya li ser bendavê dewam dike bi îstrar bi peyama ku gel qesedê ye qesedê gel e bi rihê şerê gelê şoreşgerî îro gel li ser vê bendavê nobeta xwe dewam dike li hemberî hemû cureyên êrîşên dagirkeriya Tirkiyê gel dibêje çi bibe bila bibe heta kêliya dawî em ê nobedarê vê bendavê bin taybetî jî ez dixwazim vê jî bêjim niha ji cejnê re tenê du roj mane lê belê gelê me yê Rojavayê Kurdistanê him 8ê Adarê him Newroz him Remezana xwe him de jî wê cejna xwe ya Remezanê li ser bendava Tişrînê li nêzî keç û xortên xwe nî ku di muziyên şer de destanên lehengiyê dinivîsînin li kêlek wan pîroz bikin ev jî coşeke pir yanî em bêjin cuda ye coş û moralekî gelekî bilind e gel pê kêfxweş e bi vê yekê ji bo wî jî ez niha peyameke rasterast ji dayikekê ji Girgêlegê werbigirim yadê her çendî ku nexweş e jî di lingê xwe de nexweş e jî hema hat bendavê yadê hema şipiya be ji kerema xwe re yadê hûn ji Girgêlegê hatine. Destpêkê berxwedaniya we cihê silavdayînê ye. Hûn dixwazin çi peyamê bidin? Dinya Remezan e, vaye du roj man cejn jî werê. Em jî ji xwe bi xêrhatina ragihandina xwe hemûkî dikin ku ber vî şer û mercî de û bin va teyara de yanî xwe digihêne her kesî, deqine dengê xwe bigihêne her derî. Lê nû em weke dayik û weke milet îro em hemû jî em hatina Seda Tişrînê, em hatina piştgiriya şervanê xwe bikin, şervanê xwe yê Qesedê bigirin. YPCa xwe bigirin îro hemû di mewzî şer de ne. Şev û ro narazin, berxwedaniyê dikin diqine parastina me bikin. Em jî hatine piştgiriya zarokê xwe bikin. Ino em jî em jî li ber xwe din. Remezana me bê, eyda me bê çi bê em ê bi zarokê xwe re pîroz bikin. Îro em jî şer naxwazin. Em jî dixwazin aşîtî hebê. Em e dijminê me êrîşî me dike. Em e xuda dijmin êrîşî me dike em jî mecbûr in bersiva we bidin. Em jî ber xwe bidin, em jî welatê xwe parêzin. Lê ino ev qa welatê xwe hej vê dê heta wê dê me hemû jî xûna şehîda me rizgar kiriya. Heta li vê dê jî me şehîd dana. Em dev ji bendavê naberdin. Lê ino cihê kehreba me ya, cihê ava me ya, cihê rûmeta me ya. Em jî li vê dê me ber xwe din heta nuqta xûnê laşê me de heye. Weke dayik em jî piştgiriya zarokê xwe kin. Em jî bi wa re ne. Xweşî bê nexweşî bê em jî bi wa re bên heta nuqta dawiyê. Yadê ez vê pirs dikim. Niha cara yekemîn e ku em bêjin hûn dûrî malên xwe, dûrî bajarên xwe hûn yanî em bêjin cejna xwe ya Remezanê pîroz dikin. Her ke ji bo her kesî hinekî piçekî giran tê. Yanî dibêjin çawa gel di rê bendavê cejna xwe pîroz dike. Ji bo we hestekî çawa ye ku hûn nêzî şervanên xwe vê cejnê pîroz dikin? Xwedê keçika min em hemû jî yanî wexta ku dor dikême xaseten em hemû jî navê xwe dinivîsin em bijin yek berî xwe yekî dixwazê werê. Em dixwazin di kêleka wa de bin rojî bê remezan bê em dixwazin di kêleka şervanê xwe de bin. Em wexta em têne nêzîkî zarokê xwe wilo kêfa me xweş dibe moralê me xweş dibe em piştgiriya wa dikin. Lê ino zarokê me na yanî ew jî qit'ek ji laşê me na. Em piştgiriya wa kin bila zarokê me dilê wa mirtah bê lê ino em jî em jî em jî bi wan e û ew jî bi me ne. Em pişta wa naberdin. Em rojî bê remezan bê eyd bê em dixwazin hevdu re em pîroz bikin û em gelekî kêfxweş in û moralê me xweş e û kêfa me xweş e û em bakine her kesî tevlî sedê bibe. Belê em bawer dikin di xetê de pirsgirêk heye. Lê di nirxandinên yadê de jî ev diyar dike berxwedan, hezkirin, girêdana bi welatê xwe re, girêdana bi zarokê xwe re dide nîşandan. Belê hevala ciwana em li gel we dewam bikin. Belê, rastî jî te bi peyama yadê guhdar kir. Îcar ne tenê yadê, her kesekî ku tê li ser vê bendavê vê peyamê didê. Rastî jî coş û heyecanekî. Pir xweş e ku em bêjin cara yekemîn e gel li ser bendava berxwedanê, bendava şehîdan ku ewqas berdêl li ser vê bendavê hatin dayîn ku cejna Remezanê li vê derê were pîrozkirin. Gel pê şanaz û serbilind e dibêjin şansê me ye ku dora me hatiye cejna Remezanê em ê li vê derê pîroz bikin. Êdî bi vî awayî dê cejna Remezanê jî li bendava Tişrînê were pîrozkirin û gel bi coş û heyecan e. Atmosfera roja 81an jî bi vî rengî ye. Belê hevala me ciwana cima gelek spasî we dikin ji bo we û mêvana we û berxwedana ku li bendavê tê meşandin.